Berê em dest bernama xwe bikin kesayeta şehîdên berxwedana 14 Tîrmehe berxwedana mezin ya dîroka şoreşa Kurdistanê hemû şehîdên şoreşê bîr tênîn rêzdarî bejna xwe ditawênîn hemû hevalan vedixwînîn deqeyekê rêzgirtin. Şehîd rêberê tekoşîna me ne. Wek ku dizanin ev du sal temam bûn çar roj mane du salên me de temam bin bi armanca ji holê rakirina tecrîda ser rêbertî û kesayeta wî de ser giştî dîlên azadiyê û civaka Kurdistanê û çareserî ji bo doza Kurdistanê azadî ji bo rêbertî. Ev çalakî hatiye destpêkirin ji aliyê civaka me ve ji du salên xwe tejî kir. Vê boneyê em di vê heftê de di nava gelişmeyên pir germ de derbas dibîn yek ji van piştî 26 salan dîmenên rêbertî û deng û rengî we me çawa dît bû sedem keyfxweşiyekî germ û manewiyetekî bilind ji bo gelê me û giştî civaka Kurdistanê û gelên Rojhilata Navîn û mirovahiya cîhanê çêbû. Di heman demê de çalakiya dîrokî ya ku nîv sedsala bi şerê gerîla, şerê çekdarî civaka Kurd, gelê Kurdistanê şer dimeşîne, çalakiyekê emsalî we me ev dikarî bêjin nebûn. Di Rojhilata Navîn de cara yekem a çalakiyekî wesa tê kirin, çek bi awayekî fîlî tên şewitandin bi armanca qonaxeke nû derbasbûna qonaxeke nû. Dixwazîn vê gelê xwe re rêbertiyekî azad re bidîn bistênîn, rêbertî azad bivînîn û bijîn hev re jiyan bikîn. Bi vê boneyê em dibêjîn kesek nikaret roja me tarî biket, bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bê Serok jiyan nabe.